Ji berî çend rojan de me behsa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her du taxên Kurdan ên li Helebê dikirin ku her carê riyek digirtin, her carê satir li vê derê ava dikirin. Îro di van kêliyan de nûçegihana me ji me re ragihand ku çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê tevahiya riyên ketin û derketina Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ên Helebê girtine. Her wekî eşkere kir ku van çekdaran him satirên axê ava kirine û him jî çekên giran li ser van riyan bi cî kirine. Vê di van kêliyan de jî xelk daketine qadan van rêkar û gavên hikûmeta veguhêz şermezar dikin. Ev dîmen ji bendên kontrolê yên li derdora her du taxan e ku çekdaran rê bi temamî girtine. Ji xwe ji berî çend rojan de çekdarên hikûmeta veguhêz riyên li ser her du taxan digirin û bendên ji axê li wê derê ava dikin. Lewra di van kêliyan de xelk dadikevin kolanan û xwepêşandanan li dar dixînin.